سبا لێڤەگەرە سیاسیە کورد لە ڕۆژئاوای کوردستانی لە باژارێ قامشلۆ ji bo pesendkirina reşnivîsa peyrewa bingehîniya lêvegera siyasî dicive. Mehsen Tahir endamê lêvegera siyasî li Rojavayê Kurdistanê ji arkêre ragihand ku sibe nîvro lêvegera siyasî ji bo pesendkirina reşnivîsa peyrewa bingehîn ya lêvegerê li ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Qamişlo dicive. Mehsen Tahir herwiha ji arkêre ragihand ku wê di civînê de herwiha navên endamên her du komîteyên din yên lêvegerê bên destnîşan kirin. Duh jî komîteya dareştina peyrewa bingehîn ji lêvegera siyasî re li bajarê Qamişlo û piştî sê rojan ji civînan reşnivîsa sîstema hindir ya lêvegerê bi dawî kirin ku ew reşnivîs ji 18 bendan pêk tê. Duh jî endamê komîteya amadekirina sîstema bingehîn ya lêvegera siyasî İsmaîl Hemê peşdarî di navenûçeyên arkê de bû û got endamên amadekirina sîstema bingehîn ya lêvegerê li ser hinek xalan li hev kirine û hinek xalên ku nakokî li ser hene ji bo civîna roja pênçemê hatiye paşxistin ku ew civîn wê biryarê li ser bide û behsa xalên sereke yên wê reşnivîsê kir û wiha got. دو کمیتیک بچوک ما آوا کرد چهار کسا از یک جیبو سه رشنویس هبو هر سه رشنویس ما او خالين وكف مجد رخص وام ريكفت لسر خالق وهنا كينا كوكيت يذهبوا ايرو ما او چاره سر کرن. وی اندامê komîteya amadekirina sîstema bingehîn ya lêvegerê herwiha behsa demê bi dawî hatina karê endamên lêvegerê kir û got her du komîtiyên sereke êd rêkeftina dihokê hatiye me ji mara wan destnîşan kiriye vê civatê jî em ê nava her alîk ji tevdemê ji Encûmena Niştimaniya Kurdî em ê nava pêşniyar bikin. Di civîna lêvegera siyasî ya roja pêncêvê mehê de biryar li ser damezrandina sê komîteyên taybet bi navê Komîteya Amadekirina Sîstema Bingehîn ya lêvegera siyasî, komîteya cîbicîkirina rêkeftina dihokê derbarê rêveberiya xweser û parastin û berevaniyê hatibû dayîn. Lêvegera siyasî yek ji xalên peymana dihokê di navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û tevgera civaka dîmokratîk ku dibin serpereştiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li dihokê di 22 meha dehan sala 2014 hatibû imzekirin û biryar bû ku di heyama du mehan de ew peyman bihata bicîbicîkirin.